Belê temaşevanên hêja yekser ez ê berê xwe bidim bajarê Qamişlo li cem nûçegihanê me Sabrî Fexrî ku niha bi me re amade ye. Beriya demekê hin pirsgirêk hebûn. Em ê bizanibin ku çawa civîna Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Partiya Yekitiya Kurdistanî Azad bi rê ve diçin. Dem baş Sabrî, eger tu ji me re behs bikî ew civîn dest pê kiriye yan na, eger dest pê kiribe kîjan em bêjin çend kes tê de beşdar in wê çi were bi gotûbêjkirin? Ev civîn berî deh deqekî dest pê kir, wekû ku tê zanîn li Ofîsa Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ya bajarê Qamişlo çend pênc endamên Ofîsa Siyasî ya PDKSê û her wiha pênc endamên ê Partiya Yekîtî Kurdistanî ya Azad li hev civiyane. Ev civîn wekû ku hate diyarkirin dikeve çarçova ew Wekû got berpirsên PDKS'ê dane diyarkirin ku ji xwe re programek danîne ku çend partî û her wiha rêxistinên ê kurdî bibînin ji bo ev piştî ev danûstandinên ku di navbera aliyên kurdî de çêdibin. Ev civîn ji bo nerînê cuda bêne dîtin, çi xwestek hene partiyên ji dervî Encumena Niştîmanî Kurdî wê çawa beşdarî vê lêvegera Kurdî ya bilind ya ku tê damezrandin wê çawa beşdar bibin, wê çi rola wa hebe partiyên nava Encumenê de her wiha wê çawa bi danûstandin. Wê bi çi rengî be, wê çi partiyên ê ku ne di encûmenê de wê bi çi rengî tevlî van danûstandina bin an tevlî van guftûgoya bin. Ev mijarên ku di vê demê de têne guftûgo kirin ev in. Ev civîn jî dikevin vê çarçoveyê. Li ser daxwaza kê bû Sabrî ev civîn? Li ser daxwaza kîjan partiyê hat lidarxistin? Wekû ku hate diyarkirin ev civîn li ser daxwaza Partî Demokratî Kurdistan Sûriyeyê wan xwestibû ku ev Partiya Yekîtî Kurdistanî Azad bibînin ji bo nerînin wa bibînin wekû ku tê zanîn ev partî berê di nava Encûmena Niştîmanî Kurdî bû partî yek ji partiyên ku ew û partiya xwe ji hev cuda bûn hinek kêşeyên wan çêbûn mane ji dervî encûmenê. Di vê demê de pede kesê xwe wa jî bibîne û nerînê wan jî bi hev re guftûgo bike. Belê Sebrî pirsek girîng di vir de heye. Eger heye ku Partiya Yekîtiya Kurdistanê tevlî ENKS'ê bibe? Ew xwesteka wan a ji zû ve ye, ji berî çend heyva de piştî ku kongreyê xwe li dar xistin û piştî navê xwe guhertin bûn partîk bi tena xwe. Wan xwest ew werin tevlî encûmenê bibin, gelek hevdîtin jî bi serokatiya encûmenê re dîtin û û xwestin heta vê gavê jî ew dixwazin ku bên tevlî encûmenê bibin lê hê jî hin beşên di encûmenê de dibêjin ta ku kongreyê encûmenê çêbibe em ê van kêşeya çareser bikin. Ew ji ji roja ku kongreyê xwe li dar xistine ew dixwazin vegerin encûmenê lê hê ne diyar e bê ka bi çi rengî vegerin bê kengî vegerin. Sabrî, îro PDKS û Yekîtiya Kurdistanî Sûriyeyê jî civiyabûn. Eger tu hinekî ji behsa wê civînê jî ji me re bikî, çawa bi rê ve çû, çi tê de hate behskirin? Çawa behsa danûstandinê kurdî-kurdî kirin? Belê, ew civîn jî vê sibê li ofîsa Partiya Yekîtî ya li bajarê Qamişlo hatibû lidarxistin. Ew jî di navbera ofîsa siyasî ya PDKS'ê û her wiha ya Partiya Yekîtî ew hatibû lidarxistin. Mijara sereke wekû ku hate ragihandin ew li ser vê lêvegera siyasî a kurdî bû a ku wê bê damezrandin di Li gor agahiyên ku hene, çawa wê bi hev re karibin kar bikin, wê çawa ev rola her du partiye di nava encûmenê de wê di wê lêvegerê de wê çawa bi. Bêtir mijar ev bû, çawa wê karibin van partiyê ji dervî encûmenê wê bibînin. Mijarê herî sereke di civîna îro de ev bûn bêtir. Belê, gelek spas ji bo nûçegihanê me Sabrî Fexrî ji cihê civînê. Li gel me bû gelek spas ji bo zanyariyên te.